شخوا دەستپێکە مامۆستا ئەم وەک مدیریات ترافیکی ئاگشتی ئەم بێژن باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووری یعنی وەک ناوەندا شۆپاندنەیە شۆپاندنە کارێ کانتۆنا ئەم بێژن ێ هەرێما شخوا شۆپاندن jî ئلکترۆنی تێکردن یعنی ئەڤ جەزایên ku hemî tên nivîsandin hemî derbasî şebekeyê dibin karê navenda bakurê Sûrî jî şopandina wa cezaya ye qasî kêm dibin qasî zêde dibin yani em bêjin bilançoya qezayê her meh zêde dibe kêm dibe divî awayî de ama ji bo mijarê zehmetiya rastî yani navenda trafîkê yani em bêjin endamê trafîkê pir zehmetiya dikişênin ew zehmetî çi ne rêzdar mîdiya ew em bêjin millet yan çanda millet ya mirûrî pir zeîf e yani em bêjin rojane qeza çêdibin rojane hinek insan hene jiyana xweş dest didin yani em vê sibhê rastî qezayekê hatin bi rastî hemî ji ber ku ajokar em bêjin çanda wa ya mirûrî kêm e zeîf e ji bo yê jî pir qeza çêdibin em pê têşin rastî yani erkekî me got em li beramberî van mijara em bisekinin û em çareser jî bikin ama dîsa jî em zehmetiya dikişênin yek jê millet em bêjin qebûlkirina wa ji va muxalefat yan cezayên mirûrî re pir zeîf e yadî jî ajokar dema gotajoyê sirat pir zêde ye em bêjin mijarê hewadîsa bîlanço gelekî zêde dibe em jî hewl didin ku em va mijara hel bikin rastî hinek mijarê dî jî hene yani sebebayê qeza çêdibe em bêjin her dem bi dem em dewriyê xwe hişyar dikin ji bo mijarê dawê em bêjin zînon ji bo mijarê fêmê ji ber ku ev heme musebib e ji bo ku qeza çê bibe dîsa jî yani em hewl didin ku em va mijara em ser bisekinin projeyê me ji xwe salê nû de em bêjin endamê trafîkê êgo derdikevin dewriya yani civakê re rûbirû rojane kar dikin em bêjin em wa perwerde bikin bihtir serzagonên trafîkê em wa xurt bikin em millet jî pê bidin naskirin ji bo ku em bikaribin em bêjin civakekî ji van mijara rastî jî yani mijarê qezayê yani mişkileya em rojane em rûbirû van mijara re derdikevin ji bo yê jî em dikarin bêjin sala nû de em ser van mijara bisekinin yan em endama jî bihtir perwerde bikin erkekî me yê jî diriya akademiyata re diriya perwerdar e em vî mijarî çareser bikin